من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Meriv düşünmüş divê meriv tefekkür dike her kes îro di dinyayê de îro wisa bûyî her kes ji merivê xwe re dibêje şehîd yanê însan li gorî xwe şehîd şehîda çêdikin li gorî xwe dibêjin filan kes şehîdê me şehîdê demokrasiyê şehîdê nizam PKK şehîdê û kêk şehîd her kes ji xwe re şehîd önemli olan aslında Ê ku şehadetê qebûl dike ku Rebbê alemê ew şehîdiya kê qebûl dike. Gerçekten ku meriv tefekkür dike düşünmüş divê di vê riya de gerçekten yanê em çi bikin ku Rebbê alemê ew ê me jî şehîd olera qebûl bike. Çimkî em ji hevdu re bibêjin şehîd gava ku em ne di riya Xwedê de bin, em ne ji bo dewa Xwedê werin şehîdkirinê, em di riya dewa Xwedê de micadele nekin di wê riyê de nên Kuştinê wellahî em nabin şehîd. Ji xeyrê Xweda zêdetir ti kesik nikarê bide em heta êvarê kî bivêje jî boş e yanê. Ê ku Xwedê bidê qebûl bike ku di riya wî de bimeşê gerçekten dawa wî bimeşînin ew dibin şehîd. Şehîd Yusuf însanekî genc bû, ciwan bû, egît bû û ji bona Îslamê fedekar bû. Însanekî Îslam nas kiribû, bi nimêj û bi taet bû. Emrê wî 21, 22 sale dabû. Hate şehîdkirinê bi destê zalimê emperyalîstê û komonîstê. Melûm e însanê musluman ne yardimê kufrê dike, ne dibe hevalê kufrê, kufr rengê wî çi dibe bira bibe, erqa wî çi dibe bira bibe, însanê muslumanê muwehedê ku Xweda nas kiribe nabe hevalê vana. Muwehedê ku Xweda nas kiribe nabe hevalê vana. Ê tabî miletê vî gundî jî Xweda nas kiribûn, bi saya Îslamê, bi saya Muslumana, bi saya cemaeta Îslamê, Îslamê nas kiribûn ku em nabin hevalê we. Wexta gotin em nabin hevalê wan, evana rabûn li hember Muslumana neyarîkî mezin dan geşkirinê. Saetekî ji êvarê re mabû, Şehîd Yusuf li ber pezê xwe bû, însanekî ciwan bû, bi nimêj bû, bi taet bû, ema însanekî rencber bû û ji bona ku heywanê xwe bide meşandinê meîşeta dinyayê pêk bîne ber heywanê xwe bû. Evan zalima di çolê de girtin û Şehîd Yusuf şehîd kirin. Şehîd Yusuf yaş olarak di sala ji me mezintir bû. Em hevalê hevî ber pez bûn. Şehîd Yusuf însanekî pir bi eqlaq bû, pir bi edeb bû, pir efendî bû. Yanê ji hevaltiya wî însanê ku pê re heval bûye tu însanekî şahid nine rokî qelbê însana hîşt. Bi hev re berpez bûn. Yanê bihata sera xizmetê weqas fedekar bû, weqas yanê gunul alçaq bû û ya ji me re xizmet dikir. Ez pir cara bûme şahad em wexta diçûn ciyê dûr ji ava dûr bûna û ya çû ji me re av dianî. Weqas ji hevalê xwe hez dikir. Şehîd Yusuf jêrê gunda berpez bû, ewana bêbextî kirin. Şehîd Yusuf girtin Destê wî pala girêdan bi wê şeklê hanîn bêbextî olarak şehîd kirin. Şehit Yusuf'un kardeşiyim ben. Tarih 1993, 9. ayın 9'uydu. Tabii o zaman benim doğumumla abimin şehadeti bir, bir olmuştu tabii o zaman. Abimi ne kadar görmesem de yani milletin e, çevrede konuşmasıyla, milletin çevrede konuşmasıyla, ondan sonra milletin görüşüyle abimizi her ne kadar az da olsa hani milletin çevre, millet toplumumuzdaki çevreden dolayı tanıyorum yani o kadar. Her ne kadar onu görmesem de onun davasından, onun davasını sürdüreceğiz inşallah. Köyün gençleri olarak biz gençler olarak aynı topluma inat onun davasını sürdüreceğiz inşallah.